Li demê xelkê biryara neçariya bazdanê dida. Ber bi berzatiyên çayê Şingalê wê hingê lêdanên dilên her kesekî yên tirsê nebûn, belkû hindekan duhla mirinê dikutan. Keçara nivîsar rûbirûbûna çekdarên dewleta Îslamî bû. Mîna gulê ew jina biryara nebindestiyê dayî bi guleyeke debancî. Wextê ji mal derketin, bi rê ve dirembêlê derdikeve ew mala cînarê me herduka digirin. Wextê girtin li aliyê Sinûnê Şerqî digirin, birin li Mebreqê, em dibêjin Mebreqê dewra Kersê li wê derê ailetekê dihat ew jî lê derkeft. Wextê lê derkeft haka dêm de ku zanin ji destê wan xilas nabin, wextê zanin ji destê wan xilas nabin Ebê eyala me ew jî difaa xwe kir demanca min jî di malê me bû. Wextê difaa xwe kir me ser seriyekî DAIŞ danî. Wextê ser serî danî aliyê dî re hevalê wî berdayê tê eyalê min kuşt. Gulê çekdarek kuşt wek bersiveke here lezgîniya tedayiyê û piştî 5 heyvan çend hestî hate dîtin ke sizayê biryara wê bû. Ew bi cil û bergên laşê wê tê de heliyayî hate naskirin û gustîla tibil jê derketî ke diyariya kurê wê bû. Derê dikana wan û binda. Wê derê ber rexa goperiyê li wê derê bi rastî televîzyonê ji deranî hinek hestî bûn. Serî bû. Mes me cilkê di wê naskirin xelaka deweta me bû me dabûyê tê. Nîvzêrkê di wê bûn. Çend tokî kiçikî hev çê pê re bû. Bes min bi cilkê di wê yanî cilkê di wê di mala me bûn min nas kirin. Yanî çi min cilik dîtin min nas kir. Ê bi Xwedê xwişka min digot 27 bûn bes ji mêj bû kaw telqa û baranê bir bin, bin ax mabin. Gulê bi tenê qurbana wê bersivê nebû li demê hatiye desteserkirin, belkû kur û keçên wê jî bi oxirekê çûn, keta vê gavê mixabinî li dû dihêne xwestin, yekser piştî peywendî bi wan re hatîne qutkirin. Care berî dane çî, bavê min vê re peyvî bavê min da me, got mî dane çî û digiriya got, got me gelek cor dî, got ez got em niho tîne min birçîne, got xêncî min namirin niştêne û birçî. Ev birayê min ez cara berî wextê nû revê ez vê re peyivîm û em min mal de ne got ve DAIŞ'e keftiye vê seytera ba me. Got hate dikana min jî. Ke girî ramana bîrîkirinê bê wê çendê naveşîrê ku Reşo serbilindê hevjîna xwe bê ya canê xwe qurbanî parastina şerefa xwe kirî. Ez gelekî serbilind im û ez gelekî ji Rebbê xwe memnûn im ku wextê eyala min şerefa xwe bi kesî ve nespart û wextê bi serbilindî eyfa xwe bir û xwe nesparte destê kesî. Ez gelekî memnûn im. Kê divê daka wî ya mirî bê? Emîn wê bersivê dida ke bi zehmet dihête daqurtandin. Lê dihête dî beramber eşkencedan û Dirindebûna kiç û jinên êzdiyan dîtî di destê çekdarên dewleta îslamî de. Madem ne li destê wan de ye elhemdullah ji Xwedê. Min divî a mirî ba ne li destê wan de ba. Ah, felen yek ji wan kuşt. Wek telefonê ji me re dihatin got. Ew wêneya daliqiyayî taqekî xîvetê wê ramanê bi tenê nade ku kesek qurbanî ya, belkû ser û sîmayê jinekê ya ke destvala bi cem karwanê qurbaniyên Şingalê neketiye. Renge mêjû wê biryarê bide ku Gulê mîna qehremanekê di nav perrikên xwe de hembêz bike, piştî wê biryara ke dayî ku di zîndanên çekdarên Dewleta Îslamî de êdî çaverêyî azadkirinê nebê, belkû bi guleyekê ji debanca xwe kurba xwe danî ke çarenivîsa wê jî dawiya jiyana wê bû bi 27 guleyên ke derbasî nava laşê wê bûyîn. Berekat Îsa Rûdaw, Kampa Êsya.